Her sindoqek sê mamosteyê me ser sekinîne û berî em werin ser sindoqa heban me sond xwariye bi Quranê û bê tixiş nekevê întîxabata de û her kes yanî hur e dengê xwe bidê kî û ev întîxabatê me bi şeklekî nezîh derbas bibe. Bê ve el virim saet heşt û nîve el virim heya niha min heta niha min tiştekî tezwîr û ez carna derbasî sindoqê jî dibim cihê hilbijartinê jî heta niha min tiştekî xîlaf nedîtiya û em hêvî dikin ku hemî sindoq weke vê sindoqê bin û miletê ku tê jî miletekî gelek tê hada her însanek mureşehkî wî heye navê xwe diqedimênê dibêjê wan jî dibê ez yek jê ez dibêjim xeyo û bidin kê bidin têne kir du min navê vê Erê welleh tiştekî baş in em dixwazin tiştekî bikin em meselen welatê xwe ava bikin û bi ser kevin û paqijîkê û avabûnekê û milet bi razî bê bes xuya razîbûn nîne ne a di vir de dimeyzê bê çi serê me dikin wê çilo kin. Çend kes hene tê dengê xwe dêwana kê te hinek kirine bala xwe de wilo. A welleh min kirine bala xwe de sê çar pênc şeş heft heşt neh deh. Gelkî baş e û gelkî mutefail in bi Ev muntehabînê ku xwe reşehandin em gelkî mutefail bûa û hemû baş in. Wellahî hema êvî welatî hemê û gotî êvî miletî hemê qenc in. Em navê xwe bidine kî em ne xisarê ne. Xweda ji wa re ê ku em em dê belkî ji me re tiştekî bikin, ji me re xizmetekê bikin û ne zêde min da şeşa hefta min da wa bes e. Ez ket me ne pişt perdê de ne qet min ser tawlê min nivîsa min da wana. Ji bo çi pişt perdê? Adî ye. Em ji taxa Enteriyê ne, em hatine Medresa Elî bin Ebî Talib hedidandin ji bo ê taxa Enteriyê werin sewtê xwe tê de bidin. Ê mentiqa şerqî em hatine vê dê me sewta xwe da û întîxabatê wan demokratî bûn, hur bûn. Ez ketime pişt perdê de. Na kesî ê saziya ziman ser întîxabata sekinî bûn. Kesî eleq xwe ji me neanî. Me çû me sewta xwe da û me destê xwe nav hibrê xist. Em çûn hundir û me navê xwe seciland û me besimand û me weqean dijwar û çend navê ku me xwestine me danî û sax û Xwedê tewfîqa me tev da bidê. He? Ketî pişt perdê de. Na wala neketime ji ama wilo bê perde. Ha. Te destê xwe kire nav hevrê de. Ha.